Xelkê Tirkiyeyê û Bakurê Kurdistanê di nava şer û pevçûnan de diyekê sermawezê de biçin hilbijartiran. Li gelek kes vê pirsê dikin, gelo ev hilbijartin di nava kuştin, qedexe û xwînê de çawa pêk were. Li gorî hukuknasan, dê sandûqên dengan bêne danîn, lê çûyîna ser sandûqan jî dê kêm bibe. Sarın notî da çavat ki mesela ki günde go 60 utanın valakırne sundok mal karakola da tani la karakola da kese go biçuna raya dengi budana düşün dan vedir bir şekliydin yani duvan şartı mercada go beji ki irada gel bir şekilde azat hatiye koyakırın dengi bir havidan bir ne mümkün go beşe devlet demek ki goravi okey ve çakıcı evvel bijartın ki demokratik ni nabe. Him parlamenterên HDP dibêjin li gel hemû astengiyan ew ê bikevin hilbijartinan û ji bo ewlehiya hilbijartinan banga agirbestê dikin. Şer de her ihtimali şer 24 saat eve çava mermizane eve çibe le de programa HDP de xoş bizarne vekşandın tüneye yani da xwaziyam min eve ku agirbestî çeve دوی چاره ده دوی اگربستی ده هران بجات نه او پشت هل بجات نه اگربستی بردوام به Ji bo ewlehiya hilbijartinê hükümet tuxwaze tedbirên leşkerî bigire. Li HDP jî dibêje di bin siya çêkan de dê hilbijartinekî demokratîk pêk neyê. Hukuknas û siyasetmedar di wê baweriyê dene ku eger beriya hilbijartinê şer neyê sekinandin, hemû partî di hilbijartinan de pirsgirêkên mezin bijîn. Gönül Morkoç, Rudaw, Amet.